Serokê Komîta Dadgeha Navdewletî ragihand ku bi hezaran ji belgehên dadgehkirina rejîma Sûriyê di serê wan de Beşar el Esed gehiştine destê wan û dadgehkirina rejîma Esed misoger e wê were encamdan. Stephen Raab balyozê Amerîkî yê berê di doseyên tawanên cengî de û Serokê Komîta Dadweriya Navdewletî ragihand ku bêhtir ji 750,000 belgeh gehiştine destê wan dikarin bi riya wan belgehan re rejîma Esed bi giştî di serê wan de Beşar el Esed dadgeh bikin li ser tawanên cengî yên ku li Sûriyê li dijî sivîlan encam dane. Stephen Raab di hevdîtinekî de li gel kanala ABC News ya Amerîkî de ragihand ku belgehên tawanên Esed yên cengî bihêztirîn belgeh in piştî belgehên dadgehkirinên tawanên cengî yên cenga cîhanî ya diduwan. Raab serbar kir ku eger piştî 10 salên din jî be wê rojek were Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê li ser tawanên xwe yên cengî were dadgehkirin û dadgehkirina Esed misoger e. Serokê Komîta Dadweriya Navdewletî serbar kir ku ta niha ewan kariye 800 qurbaniyên sivîl yên ku rastî binpêkirin û tawanan ji aliyê rejîma Esed ve hatine diyar bikin û dibêje belgeyên eşkenceya zîndanan mezintirîn rastî ne li ser tawanên Esed. Stephen Raab da zanîn ku welatê Çînê û Rûsya mafê vîto di berjewendiya Esed de bikar anîbû û dadgehkirina Esed hate paşxistin lê belê rêne din hene Esed û rejîma wî werin kişandin ji bo dadgehkirina navdewletî.